Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayku me gudarit ke selav û rêz û hurmet ji bo we. Şopînerekî min kesekî me teqîb dike ku sêda hûn dikarin rojekê di ser ayeta Sûreyê Beqere ayeta 208 şîrovekê bike. Me jî li ser daxwaza wî hevalê xwaz zemîr û çend deqa li ser ayeta 208 ya Sûreyê Beqere em ê şîrovekê bikin. Xwedê Teala Sûreyê Beqere di ayeta 208 da wiha dibêje, wiha ferman dike: Ya eyyuhellezîne âmenû udhulû fis-silmi kâffeten ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytân innehu lekum aduvun mubîn. Dibe ya eyyuhellezîne âmenû ey evî ku ve îman anî hatin gelî kesî ku ve îman anî hatin gelî bawermenda udhulû fis-silmi kâffeten hûn tev bi hev re tê kevin nava em bivê aştiyê, têkevî İslamê. Ve la tettebi'û hutuvâti'ş-şeytân hûn li pê gavê şeytan neçin, hûn li pê şop û rêca şeytan neçin. Çira innehu ew lekum ji we re edûvun mubîn ew ji we re dijminekî eşkera vekirî herkes dizanin. Ev ayeta pîroz bi me dide zanîn ku di dünyayê de ji bo problema çareserkirina problem û arîşe û astengî ku nav civakê de peyda dibe du rê heye. Di dünyayê de ji xwe du rê heye. Yek rêya rehman e a ku temamê pêxember re tê datî, yek ji rêya şeytan e. İdî şeytan gelek navî wî hene, yani temamê îro kanûn û sîstemê beşeriyê li dünyayê ku piranî ku ji çarçeva an jî çarçeva meşru ji çarçeva em bivê rêbazê İslamê der ji rêbazê em bî ilahî der pirê wan em bê kanûnê şeytanî an kanûnê beşerî ne kanûnê ne İslamî ne. Xwedê Teala divê gelî mûminan xîtab ji mûmin re divê carekî hûn bi geş bi hev re tê kevin nava silmê. Dema mirûl tefsîra mêze dike silim tê mane ey udhulû fil İslamî hûn tê kevin İslamê. Hûn tê kevin İslamê. Hûn teslîmê emr û fermanê İslamê bibe. Yani ew rêw rêbaz, ew kanûn nîzam, ew şerîat û em bivêjin tiştê ku İslamê ji bo eqîdê, ji bo pirsgirêkê civakî, aborî, sosyolojî û ruhî pêşkêşê vekirî divê hûn tê kevin nava wê çerçivê. Yani Xwedê Teala ji bo xatirê em bivê aştî, emn û îstiqrara civakê rêkê nîşan dide. Ew jî divê hûn tê keve sînorê ku İslamê dînê İslamê çiqêz kirî, divê hûn tê kevin nava wî sînorê li gora şert û şirût û rê û rêbaz û îşaretê wê kanûn nîzama wê dînê İslamê hûn tê bigerin ku hûn bi xwe nava aştiyê dabin li welatê we emn û îstiqrar û edalet û heq û hiqûq û mirovatî pêk were. Ji bo xatirê ku meriv carekî bibe pêşengê em bê rêber û serwerê aştî ku aştî di nav civakê de peyda bike, divê ewil însan bi xwe re de vücuda xwe re bi nefsa xwe re di nav aştiyê dabe. Yani însanekî wek civakekî ye. İnsanekî mirovekî, nefsa mirovekî, vücuda mirovekî wek ümmetekî ye. Ümmetekî bifikire û ew ümmeta di nefsa me re de nefsa me re bi xwe ümmetekî piçûk e. Ev jî ji eql û îrade û nefs û şeytanê me re em bivê xwestek û daxwaz û hesiyatê însana pêk tê. Vêja di vücuda însan da tim şer heye. Nava vücuda însan bi xwe de tim şer e. Eql û îrade dixwaze li gora emr û fermanê rehman ê Xwedê tevbigere û nefsa însan bi serê xwe em bivêjin teroreka mezin li dijî eql û îradeyê bi kar tîne, li dijî wan kar dike, dixwaze nefs dixwaze temam vücuda însan bi kontrola nefsê dabe. Ji ber wê tim di nava însan bi xwe de ev şerra heye. Çawa di nava civakê de çîniyên civakê em bê qatmanên civakê bi hev re şer dikin, em bê însan zalim in, însanê feqîr in, însanê zordaz hene, însanê zengîn in, însanê ew hene. Di vücuda însan de ev hesasiyetê hanêne heye. Ew însanê ku rêber û rêzaniya milletekî dike, serok û serweriya milletekî dike, divê aştiya navxweyî yani barişa navxweyî pêk bînivere, hîna kare bibe qudwe, bibe em bê rêber û zana û pêşengê civakê re aştî û emr û îstiqrarê bîne. Ew civaka ku îdare dike, ew welatê ku lê iqtidar e. Ji ber vê ya
çünkü Xwedê Teala gava behsa nefsê dike mesela divê feelhemeha fucureha ve teqwaha ve nefsi ve ma sewaha feelhemeha fucureha ve teqwaha divê ez qesem bikim bi nefsî û tiştî ku nefs xwe bi mezinaya ezemeta xwe sondixwe divê me hem teqwatî îlhamê nefsê kirî hem em bibêjin me guner îlhamê nefsê kirî yani em dikarin pir baş bin em dikarin pir xirab bin ev pir başiya me pir xirabiya me an jî pir kêm başiya me kêm xirabiya me dikare ew jî însan bi xwe qerar beryara wî dide û li gora zanîn û têgihiştina xwe ji dînê İslamê dikare gelekî baş bû an jî dikare gelekî cehil û zercehelekî bû û zulm û zordariyê bikin. Hani em bê melekê xwe însanî pêca nebiribe. Ji ber vê ya lewra em dibêjin nefs terora navxweyî ye. Berî ku divê tu bixwaze di nava civakê de kontrolê çê bike bê aştî û aramî bînin civakê navê toplumê nav millet divê tu berî nefsa xwe kontrol bike. Lî enne nefse li emaretun bisû. Lewra nefs çok tiştê pîs û xirab heye dixwaze bike. Alimên me yê pêşî gotine ku nefs wek em bê mozeyê wek vizikê sivrîsînekê dixwaze çok tiştê pîs di ku heb her ser dayne. Ji ber vê nefs çok tiştê xirab heye dixwaze bike. Şer, pevçûn, nerindî, bêemriya Xwedê hemû tişt nefs dixwaze bike û li dê jî îrade û eqlê însana şer dike dixwaze ew desthilatdar be. Bêje ew kesê ku gava ket çerçeva İslamê Xwedê Teala dibe udxulû fî silmî kafeten hûn tev tê kevin nava İslamê û li gora İslamê em bivê aştê pê günî war her wisa silim tê mana aştî jî di İslamê da ji bo xatirî divê tu carekî nefsa xwe kontrol bike. Yani tu carekî em bivê nefsa xwe li gora emr û fermanê Xwedê dîzayn bike çi layıqê ku yê kişan gerê pêşe kişanê were gere tu wan wezîfe em bê emr û wezîfe wan bide wan karibe tu bi xwe nav xwe da bi aştê da bi hê tu bikaribe ji toplumê re civakê re em bê aştî bînî were em bivêjin emr û îstixrarê bînî were. Ji berî Xwedê ya ji bo xatirî vîya ji însana çi lazim e? Aqil lazim e. Lewre men la aqle lehu la dîne leh. Kî ku aqilî yûtune dînê yûtune. Ha divir da aqil dixwaze. Ger aqilê me re be aqil gev hep te îman anî hatî. Te îman anî. Beşî te îman anî tu yê bi çi yani em bibêjin aqlê te heye, îmana te jî heye. Pekî hala tu yê bi çi viya çareser bike? Divê îmana te bi Qur'anê hebe, bi dînê Xwedê hebe. Ew malûmat û zanîne ku Qur'an dide te tu yê bi gorî wî problemê xwe çareser bike. Leqed enzelna ileykum zikren leqed enzelna ileykum kitaben fihi zikrukum. Sûre Enbiya ayete daha. Leqed enzelna ileykum kitaben fihi zikrukum efela ta'qilûn. Divê me kitêbekî ji were daxisî behsa we dike. Qur'an behsa em bivê qehremanî me dike, behsa em bivê başiya me dike, behsa hikmetê me dike, behsa xirabiya me dike, behsa rê û rêzanê dike, behsa rêya rast dike, behsa rêya xirab dike, behsa rêya şeytan dike, behsa tiştê ku di dunî û axiretê ji me re baş e behsa wê dike. Divê eqlê me hebe, elmê me hebe, eql û elm gava hatin ba hevdû yani eqlê te hê te îmana hatî tu li gora elmê ku Qur'anê dayê te Xwedê dayê te tu li gora wê elmê wê zanînê yani ew pîvan elm mana ew pîvanê ku Xwedê ji heqê re danîye divê tu li gora wan pîvana te bigerî. Îro di dunyayê de heq li gora ku Xwedê gotî nadî tenzîm kirinê, nadî tarîf kirinê welatê dewletê zilhêz kî li ku welatê kişan desthilatdar be ew heqê li gora xwe kevj dike o zalim û zalim divi zalim o kesê feqîr û fuqarê jî diperçiqîne. Wê şexê loma teror îro li rojhilata navê li welatê me heye. Sebep çi ye? Lewra me pîvanê Qur'anê ji desthilatê derxistiye em li gora pîvanê Qur'anê tev nagerin piştî wî me şewa kirî me nefsa xwe kirî me zinê xwe, kirî îlahê xwe. Gava te eql ji rojevê derxist, te îrade derxist, te fermanê Xwedê derxist wî şexê şewa dibe wî şexê rê û rêbaza şeytan dikeve ortê. Wê şexê divê tu eqlê xwe bikarbînî were zanîna te li gora Qur'anê be, li gora dînê İslamê be û wisa em bê merhemet û şefqata te hebe, hezkirina te hebe ez ji viyara bingeheka biratî tê danînê tu bingeha biratî datî dînin wê şexê innemel mu'minûne îxwetun mümin birê hevdî derke meydanê. Yoksa tu ravisa xwe
ji bo xatirê hineka bixapîne wê ayetê bixwîne bê em min birê hevdûyê lê dîsa tiştê qanûn û nîzama sistemê de heye em ê li gora wî tev bigerin ewa tu xwe dixapîne tu me bixapînî jî tu nikar me bixapînî tu nikar xwedê jî bixapînî tu xwe dixapîne ji ber wî eqil û zanîn û hezkirin û em bivê şefqet biratê derdixe meydanê wê şexê di wir da bi vî şeklî hene ancak em bivê ewa navxweyî aştiya navxweyî pêk tî îro tiştê ku gava li rojhilata navê qewimî welatê û xelkê û Müslüman e sebep çi xwesta teror û şer û pevçûn û xwîn heye lewra eqil ji meydanê rabî eqil bin kontrolê da yani vücut bin kontrola eqil da nene vücut bin kontrola nefsê de nefs jî terorê tînitê şiddetê tînitê diziyê tînitê neheqiyê tînitê her tiştê ku li xweşiya nefsê here ew li gora wî şerîat li gora wî qanûn li gora wî nîzam e ji ber wê îro welatê me em pirê welatê me însan teslîmê İslamê nebûne ji İslamê dûr ketine pîvanê Qur'anê nameda rewan ne pîvanê Qur'anê ji bo hinek tişta ji bo ku em hineka bixapînin em pîvanê Qur'anê pêk tînitê wê şaxê rêya duda dimîne Xwedê Teala divê welat tetebî'û xutwatû şeytan innehu lekum adûvun mubîn divê hûn pê gavê şeytan nere gava tu li bê gavê rehman neçû wê şixê tu li bê gavê şeytan diçe û şeytan jî tejrê derdixîne lewra şeytan divê فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين خواهد الشيطان دبي خواهد رسول دخوه بعزتته أزي تمام مخلوقة جريدة خم شعبصوري بكم بمدلالته جبيلي عبدي تيكو صاميمي خلال مخلص قراد لي تتفت غير أو ندى جبر قال مسلمانة إلو أي الولات ما عشتي وبارش تنم أمن الصغار تنم سبب كم جبيوان القرآن دور من نفس أخوك شنا بيوان خواهد تعالى جبر ويا مخابن امنواتن لبي روشانه سكنن حتى جارك دن بيم دخيل خاشيدا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته